Hêlîn Haçim, Hevseroka Desteya Karûbarê Civakî ya Herêma Firatê. Nesra Xelîl im, Hevseroka Meclisa Edaletê ya Herêma Firatê me. Tedî piştî şoreşên Rojava dest pê bû, guhartin li her milî çêbû yanî. Sîstema hane ku li em ser niha dimeşin sîstema edaleta civakî ye. Firiyez Berkel Seroka Desteyê Jin li Herêma Firatê. Ji xwe Desteyê Jin ew jî desteyek ji desteyên Rêveberiyê Xweser e. Bi qedayê jin bi taybet manî ye. Qedayê jin ê civakî, ê aborî, ê siyasî û her wiha qedayên qanûnî û tevayî qedayên ku girêdayî jin. Rewşa jin berî şoreşa nozdehî tîrmehê, rewşa jin piştî şoreşa nozdehî tîrmehê. Niha em ku vegerin civaka Kobanî bi taybet civakekî pir girtî bû. Yanî her tişt adet û teqalîd wekî qalibekî camed dihatin danîn û bi taybet ew adet û teqalîdane bîtir li ser jinê dihat feridkirin. Di hindir malê de jinê biryara xwe tune bû yanî di hindir biryarê de nêrîna xwe tune bû yanî demê ku kê biryarek derheqê malbatê de bata standin nêrîna wê jinê di wê derê de tune bû ne dayîk ne keç. Ku dîn yanî îhtîmamek bi dîn hebû tenê li jin dîn dihat feridkirin yanî çawa digot Yanî dîn dibêje dengê jinê yanî ewre ye, eyb e, nabe dengê jinê derkeve. Nabe jin di civa cimaeteke peyan de rûnê nêrînên xwe bide. Nabe mijarekî girêdayî jin, jin jî tê de nêrîna xwe hebe. Ferq navberî edaleta niha li vê vê demê de li Rojava û edaleta berê em dibê ber ku ferq yanî pir e. Pir kêm bû jinê me xandevan bûn, jinê me gihîştibûne astekî ku di saziyan de cihê xwe bigirin, di cihên Em bê cihên biryarê de di çi saziyên hikûmî de, çi saziyên civakî de, saziyên jin de ku cihê xwe bigirin. Tab'ê hanî ku civak li ser rabûyî bi hezar salan civak li ser xwe ava kirî. Em bibêjin piştî şoreşê yanî şoreşa nozdehî tîrmehê Em her kes dizanin şoreş şoreşa jin hat naskirin ji ber ku rola jin roleke sereke bû di hundir vê şoreşê de. Yanî bi taybet ew şoreşa li ser du tiştan bû. Yekemîn şoreş bû li ser adet û teqalîdên civakê yanî wekî jin şoreşek li ser adet û teqalîdan kir. Pirsgirêkê çêdibin wa cirmê hundir civakê de çêdibin em em ji binê de ji kokê de em nas bikin ka sedem çi ye Ka em bi çi awayî ku em kanibin wê pirsgirêkê mualece bikin, ji hundir civakê derxînin. Rêveberiyekî civakî hate çêkirin, di wê derkê de hemû rengên civakê xwe di wê derkê de bi cih kir û xwe bi rê ve bir û çû. Yanî em dikarin bibêjin ew sîstema berê hane ku hebûyî ku li vê derkê va civaka bi rê ve dibir diçûyî sîstemekî me got jiyanî. Tenê li ser yek alî, yek reng, yek ziman, yek çand. Şoreşa Rojava bi taybet ne wekî her şoreşê bû. Jinên ku derketîn qadan pişt re venegeriyan mal. Jinên Rojava bi taybet karên xwe berdewam kirin. Kesên di beşên eskerî de dîsa karên xwe berdewam kirin. Kesê din jî dihatin di saziyan de cihê xwe digirtin. Tevahî saziyên ku hatî avakirin saziyên parastinê bûn. Saziyên em bên edaletê bûn, saziyên jin bûn yanî. Jina hana ku berî şer ku em bê tenê di çarçoveyekê di hundirê malbatê de hatibû hesirkirin û kilîtkirin, îro saziyên jin jî di vê derkê de hatine çêkirin. Di vê derê de yanî her jinekê bi erkekî rabû. Jin ne tevî beşê eskerî bûn, jin ne tevî beşên kar bûn. Li kêlek wê jî di hundir şer bi xwe de yanî hinek jin em bê kesên bi emir mezin dayikan xwarin ji ke şervanên di şer şer re çêdikirin. Jinên ciwan ew jî li kêlek va şervanan e xwe fêrî selehê dikirin yanî perwerdeyên selehê didîtin ji bo ku dikaribin ewna jî xwe biparêzin. Zagonekî jin heye pir made tê de henin mafê jin tê de diparêzin. Cirm nehenin me jê rade nedanînin tişt nedanînin ku wa cirmana meselen pêşerojê ku em karibin jê xelas bin. Em ji niha gav gav berê zêde bû, niha hînekî kêm bûne, pêşerojê em hêvî dikin nemînin. Dema ku êrişa dewletê Tirk çêbû me me dî li pêş dozê li pêş dîwanên edaletê we dozane zêde bûn yanî binê mena xwe tesîr kir pirsgirêk zêde bûn. Dijmin dem dem tehdîdên xwe gefên xwe li ser projeyên jin bi taybet dike. Yanî bi rastî jî dixwaze îradayê jin bişikînî. Mînakên xwe pir in. Me dît çawa bi laşên hevalên jin û bi termên wan yanî temsîl dikin. Li kêlekê wan niha Hevrîn Xelef ew însanekî medenî bû ne yek eskerî bû û ne îrhabî bû yanî ew însaneke zana bû. Di çenteyê wê de pêşerojeke xweş ji bo tevahî Sûriyê hebû. Lê van jî xwest yanî kesên bi vî rengî kesên yanî jinên zana Jinên dixwazin pêşerojê civakan saxlem bikin, jinên bi vî rengî hedef digirin û projeyê jin bi taybet dixwazin binpê bikin. Bi taybet niha me got jiyanê ku şerên têne kirin li heremekê bîtir jin bê tê hedefgirtin û bîtir jin tê tesîrkirin yanî. Çira ji ber me got yanî jin ne tenê ji bo malbata xwe, ji bo civaka xwe jî dike, ji bo welatê xwe jî dike. Berxwedaniyekî pir mezin li vê derê heye. Her jinek di nava berxwedanê de ye. Yanî hîro di vê derê de tu wekî jinekê di desteyekê de, wekî jinekê di saziyekê de tu civaka xwe bi rê ve dibî, tu saziyên jin bi rê ve dibî, tu guhartinên. Yanî di adet û teqalîdên şaş de çêdikî, yanî bi rastî jî wê ew bi xwe bibin yanî rê û li pêş her jinekê ji bo ku pêşerojeke saxlem ava bibin. Jina ku berê hatî naskirin ku ji bo malê ye, ku ji bo zarokan e, ku ji bo zewacê ye, îro va jina civakekî bi rê ve dibe darê. Jin çawa Rojava diparêzin? Jin me got jî werqas saziyên jin hatin avakirin. Her saziyek ji milê xwe de perwerde vedike, semînerên tewawî ji bo jinan dide. Yanî wextê her jinek li xwe xwedî derbikeve ew bi xwe yanî şoreşek e. Her jinek di hundir civakê de xwe bide îsbatkirin ew bi xwe şoreşek e. Îro jin hêza jin heye ku dinyayê jî biguhêre yanî ne tenê Ku em vê kesayeta xwe biguherin, hêza jin heye ku civakekê jî biguhere û bi hêza jin jî dinya jî tê guhertin. Ji ber vê jî parastina me ji ji nirxên şehîdan re, ji xaka Sûrî re, ji xaka Rojava re ew jî bi hevgirtina me ye, bi hezkirina me ji hevdir e, bi tevlîbûna me ji hevdir e, bi parastina me ji hevdir e. Îro ku em jin bi hêzekî bin û hevdu bigirin bi hêz bin, ji ber vê jî ti hêz bi me nikane.